Silav û rêz temaşevanên hêja hêvîdarim hûn li xweşiyê de bin. Hûn çawan in? Baş in, selamet in. Rewşa we baş e. Ez bawerim rewşa we baş e. Ka em dest pê bikin. Ji xwe min berê gelek caran gazinc li wane kiribûn ku live live çê dikin li sosyal medyayê lê nûçeyan dixwînin. Yani ew karekî erzan e. Lê îro jî ez ê bi du nûçeyan dest pê bikim. Du nûçeyên pir pir giring ji bo Kurdan. Yek, Rêberê gelê Kurd Abdullah Ocalan peyam ji bo Rûdaw şandiye. Du, li 31ê ebê abê de, 31ê ab, mû Bexda mûçeya meha şeş yanî meaşê meha şeş ji bo karmendên Kurdistanê şand. Êdî ev nîşan dide ku êdî rewşa me çiqasî ew e, gergîn e. Biborînin min henek kirin min min xwast henekî em xwe gerim bikin bi wa nûçeyene li ser van nûçeyane tiştekî ku zêde bibêjim nîne henek tiştên kêm hene bêguman mirov dikare hevalên xwe temaşevanên xwe mîletê xwe henekî pê re gotûbêj bike. Heqê min nîne ez şîretan bikim lê henekî gotûbêjkirdin ez bawerim pêwîst e. Êdî ew jî ew e ku mirov li hemberî aliyekî dibe, keyfa wî bi aliyekî nayê an jî ji aliyekî hez dike, divê li ser bingeha fikrî bî, li ser bingeha têgihiştin be. Ne li ser bingehekî hestiyarî, ne li ser bingehekî ez ji vê aciz im loma diçim cem wî, an jî ne li ser bingeheke dîsan dijmindarî Ji vê axayê hez nakim diçim diçim cem axayekî dinê û pesnê vê axayê didem. Axa her axa ye. Û derse û ne li ser bingehekî populîstî yanî divê li ser bingehekî têgihiştin bê. Ew jî bi rastî hinekî ser êşe jê re pêwîst e. Niha li Kurdistanê de tiştekî wisa nîne. Li hinek ciyan li gorî berjewendiyan e, li hinek ciyan jî li gorî dogmayan e. Çend sal in êdî roja ku kanala televizyona Rûdaw ya Nêçîrvan Barzanî vebûye, bi taybetî jî televizyon, rojnameya wan ne, lê gava ku televizyon vebûye, êdî di wê demê de jî tesaduf peywendî û tekiliyên di navbera PDK û PKK berve xirabûnê diçûn. Di wê rojê de heta çend roj beriya niha jî berdewam Rûdaw ajana, Rûdaw girêdayî MÎTê ye, Dilbixwîn îxanet kiriye, Dilbixwîn reviyaye, pare biriye, nizanim çi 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 çi. Û her kesekî li malê xwe jî guhdarî Rûdaw bike ew jî li bin bandora PDK de ye. Li bin bandora Rûdaw de ye ew jî beşeke ji xiyanetê. Ji xwe gerek kesek pê re neaxivê. Lê me dît îro ne tenê Îlham Ehmed îro Rêber Apo jî êdî ji bo Rûdaw li konferansekî de peyamê xwe xwînd. Peyamê wî ji aliyê advokatê wî hat xwîndin. Niha ji we re çima tiştek nema. Wa tiştane girîng in yanî ji bo demê pêş. Dibe ku tu rexneyê te hebin, tu ji aliyekê hez nekey, tu dijûnan bikey, xeberan bikey, rexneyan bikey lê hewl bide li pencereya xwe, li mala xwe bike. Yanî ne ji bo dilê aliyekî bişkînî û dilê aliyekî razî bikî. Ji bo ku heger te wisa kir, ew aliyê ku tu dixwazî dilê wî razî bikî, temam wê rojê keyfa wî ji te re tê, lê sibê te difiroşe. Û Di navbera partiyên Kurdan di warê zihnî de, di warê kultûrî de nakokiyekî pir pir cidî nîne. Yanî gerek mirov vana berçawan derbas bike. Nakokiya ku hey li ser hejmûngerayiyê ye, li ser desthilatdariyê ye, ji bo hinek aliyan li ser parê ye, li ser ekonomiyê ye. Ne li ser tiştekî dinê ye. Loma jî êdî tu lê dinerî çend sal in, çend sal in partî ji partiyan cuda dibin lê partiyên ku cuda dibin ji partiyên bav, ji partiyên dayik xiratir dibin, çêtir nabin. Çiqasî partî ji PDK cuda bûn. Yekêtî. Sosyalîst, piştra ji sosyalîstan zehmetkêş. Êdî gelek gelek partiyên partiyên wisa ez nekarim navê wan hemiyan bibêjim. Belkî 20 partî ji PDK cuda bûye. Lê wane kîjan ji PDK cudatir bûn yanî. Cudabûna wan tenê cudabûnekî yaxîbûn bû, asîbûn bû ji bo hinek tiştan an jî bi rastî jî di warê fikrî, di warê kulturî de xwastin tiştekî bigorînin. Do bû ez bawerim hevalekî li ser akaunta xwe tiştek nivîsandibû ku hevalekî rojnamevan e ku li Hewlêrê bi konsolosa Feransî re axeftibû êdî li nava bajarê Hewlêrê de geriyabûn bi hev re êdî behsa vê yekê hatibû kirin ku filan partî wisa dibêje filan partî ji filan partiyê cuda dibe. Konsolosa Fransî dibêje bi cudabûnê di nava va partiyane de hûn nikarin guhertinê çêbikin. Guhertinê herî asan ew e ku di nava van du partiyan mebestê wan YNK û PDK ye guhertinê çêbikin. Ev çima gihiştî wê qenaetê ji bo ku realîteya we ew e, ne em, ne ew partî, ne kesên ku ji wana hez nakin an jî ji wana hez dikin, li ser bingeha kulturî û fikrî û zihnî û teorî û îdeolojîk nikarin kûr bibin, nikarin bifikirin û nikarin xalê wan î dewlemend û lawaz derxin holê. Pirsgirêk ew e. Eger na hemî partî behsa demokratiyê dikin. Lê her kesek ji wan ji aliyekî dibe ku ji aliyekî demokrat be ji di aliyan jî demokrat nîne. PKK, rêxistina PKK û kultura wî di gelek waran de demokrat e. Di warê cinsî de, Hê jî kesên homoseksual hanan di nava saziyê wan de kesek pirsgirêkek jê re dernaxe. Yanî heger ku pirsgirêkek ji wan re derxe jî li ser vê bingehê nîne. Jin di wê di vana saziyana de eskerî, siyasî, dîplomasî, rageyandinî pir serbest in û tiştekî pir pir baş e. Lê di warê toleransa siyasî de pkk hîzbekî herî herî kurdbîn û tesikbîn û kêmbîn e. Kêmbîn e. Niha heta duh însanê xwe tawanbar dikirin, digotin Bandora PDK li ser şexsiyeta te heye, şexsiyeta te şexsiyeta PDK ye, lê îro tu lê dinerî sed teqle lê didin ji bo ku li Rûdawê derkew. Hemî wisa nîne. Lê gelê lê lê gelek wisa ne. Pirsgirêka gelekan ê ku xebatê dîplomasî û nizanim kongreya netewî ew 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 dikin pirsgirêka wanî derûnî ew e çima ew hefte sal e nekarin biçin Hewlêrê. Kengê rêka Hewlêrê li ser wan vedibe ew jî biçin bi serbestî biçin Hewlêrê. Ê vana hemî pirsgirêkên cidî ne. Ya din tu lê dinerî li li aliyê başûr de. Ten tamam partî ji partiyê cuda dibe ser çavan ser seran tu tu dikarî cuda bî. Tu dikarî partiyekî ji xwe re jî çêbikey, tu dikarî xebatek jî bikey. Heger ku ew xebat bandorê li ser li ser min neke. Ez gerek birayê mezin bim. Û li û tu lê dinerî nizîkbûnê wan ji cinsan û ji jinan û ji civakê çawa ye? Ji xwe hewce nake behs bikim. Li li dema serdema Saddam Husênê faşîst de kultura me, muzîka me, zimanê kurdî, şi'rên kurdî, edebiyatê kurdî sed qatî niha zengîntir bû. Û niha hunera kurdî, kultura kurdî, zimanê kurdî, wêjeya kurdî, şi'rê kurdî, romanê kurdî li Rojhelatê Kurdistanê bin destê Îranê de sed qat ji Başûr pêşketîtir e. Ew çiwa çêdibe? Ew çiwa çêdibe di wir de? Li wir de pirsgirêkek heye gerek gerek mirov li ser vê yekê bifikirê. Loma jî ew. Hereket ku hevdu tawanbar dikin, dibe ku hinek cudabûnê wan ê tektîkî û tiştên wisa hebin, lê gelek aliyan de nêzîkbûnê wan ji hevdu hene. Loma jî êdî îro nûçeya herî giring bûye ew. Bexda mûçe û meaşê meha şeşan ji karmendên Herêmê Kurdistanê re şandiye. Êwe digo em serxwebûnê dixwazin filane kes naxwaze. Êwe digo em me xwast em serxwebûnê dewletê rizgar kein li Kerkûkê lê filane kes nehêla. Ew çawa çêbû yanî? Li roja 31 Ab jî hatiye. 31 Ab kîjan roja roja ku Nakokî di navbera PDK û YNK de geştibûn zîrviyekî û Îran piştgiriya Yekêtiyê dikird, Tirkiye û Bexda piştgiriya PDK'ê dikirin û PDK Mesûd Barzanî mektûbek ji serokê fermande Saddam Husên re şand û xwest Hewlêrê jê re rizgar bike. Pêşmerge û eskerên Enfalçî û Caş bi hev re swarî tankan û erebeyan bûn, Hewlêr ji destê Yekêtiya rizgar kir. Ew roj kengî bû 31 Ab 1996, îro jî 31 Ab 2025, mûçeya karmendên Herêmê Kurdistanê hatiye. Cêjn e, cêjn! Li çepikan bixin, rabin! Îro min dixwast bi kurtasî li ser meseleyekî din ê biaxivim rastî lê ew du nûçe hinekî bala min kişand û gerek hinekî dîqeta min belav kir. Li ser vê yekê ez dixwazim biaxivim niha Kurd hêdî hêdî li Rojava jî nêzîkî statuyeka federalî dibin heger ku navê wî jî federalî nebe. Gelek gotûbêj li ser vê yekê hatine kirin yanî ku em îtîfaq bi kîjan cebheyê re bikin baş e, bi kîjan cebheyê re bikin caş e. Berê de jî ew ew gotûbêj hebû. Yanî tek heger Kurdê Sûriyeyê tekiliyê wan bi rijêma Esed re hebe, tekiliyên tektîkî ew caş in. Lê heger Kurdê Sûriyeyê tekiliyê wan bi Erdogan re hebe, bi MÎTê re hebe ew baş in. Heger ku Kurdê Îranê tekiliyê wan bi Saddam Husên re hebe ew baş e. Lê heger Kurdekî Îranê xwe ji bo parlemanê namzed bike ew caş e. Heger Kurdekî Iraqê bi Bexdayê re tekiliyên wî hebin ku çi dibe bila bibe, çi qasî pirsgirêk dibin bila bibe, çi qasî gendelî û sextekarî, faşîlbûn di hikûmeta wî de dibe bila bibe, di warê destûrî de hemî mafê te li destûr de bi cê anîne û di warê praktîkî de piranî bi cê anîne. Her kesekî bi wê hikûmetê re îtîfaq bike caş e, lê her kesekî petrola xwe bi qaçax li rêka Îranê û Tirkiyeyê bifiroşe Îsraîl û Efxanistan û Pakistan û Gurcistanê ew baş e. Ew kultûr çend sal e êdî gelek carna bi navê netewperestiyê, gelek carna bi navê serxwebûnê bûye ser sextekariyekî pir pir mezin. Sextekariyekî pir pir mezin lê hatiye. Bi navê netewîbûnê û bi navê ew ê. Niha beriya her tiştî netew ne ew e. Netew ew e ku tu li welatekî de ku sinorên wî siyasî diyar in, jiyanekî tey baş hebe, jiyanekî tey bi şeref hebe û ew welat te biparêzî, ew welat te wek hawlatî bibînê û mafê te di warê destûrî de bi cih bînê. Li vê Belcîkayê çend sal beriya niha min daxwaziya wê yekê kir ku ez bibim hawlatî, Bi qasî ku xanima min bi eslê xwe kesekî Belcîkî ye û mamosta ye li mektebekî bilind mamosta ye, dewlet jî wî nas dike û em bi hev re dijiyan, bi resmî em bi hev re bûn. Bi qasî wê jî gava ku min xwest ez bibim hamwelatiyê Belcîkayê mektûbek ji min re hat ji aliyê şaredariyê ve kak Hîwa bibûrîne Dadweriya Giştî ya Dewleta Belcîkayê bi piştbestin bi hinek zanyariyên. Veiligheidsdienst yanî saziya emniyetê dibêje ku Hîwa Xoşnaw yek ji endamên payebilind ya pkk bûye û rola filter di navbera serkirdayetiya pkk û medyayê wî dîtiye û di filan tarîxê û filan tarîxê te li televîzyona pkk de kar kiriye li Belcîkayê û tu wek mirovekî metirsîdar ji bo jiyana me tê dîtin ji bo ku pkk li gorî filan filan maddeya Yekêtiya Ewropayê li lîsteya tîrorê de ye. Ez çûm pêşiya hakim, min hal û meseleyê xwe jê re vekir û min jê re got niha tekiliyekî min bi vê rêxistinê re nemaye, ew belgeya min, ew kaxizê min, ez niha li zanîngehekî dixwînim. Mesele ew e, tekiliya min berê çi bûne çi nebûne ew ne mesele ye, lê gelo hûn îspat dikarin îspat bikin min tiştek kiriye ku li dijî destûra bingehîn û jiyana hamwelatiyên Belcîka û Ewropayê be, tiştekî wisa belgeyek destê wê de heye. Bi qasî ku dadwerî îsrar kir ku ez nebim hamwelatî, lê hakim piştgiriya min kir û li hemberî dadwerî sekinî û dawiyê de biryara dadweriyê vala derxistin. Vala derxistin. Ê niha Ew li vî welatî ku dijî sê netew tê de hene. Her sê netew jî bi hev re dijîn, pirsgirêkekî wan nîne û wisa bi hev re jî tên dîtin. Ê niha li li Kurdistanekî de ku ew demokrasî nebe, ew yasa nebe, rojnamevanek ji bo ku ji siyasetmedarê keyfê wî pê re nayê, ew bibe têrorîst, ew wî bikin casûs, ji bo ku çifteya sala şêstî ya kalkawî li mala wî hatiye girtin û xwastiye bi wê çifteyê qaşo derbe bike li ser hikûmeta Herêmê Kurdistanê. Her carna sê çar sal cezeya wî hê jî dirêjtir bikin û wî bikin terorîst ku ew mêrik beriya ku bê girtin dizanî çawa xwe xwedî dikir bi mirîşk û hêkan. Çend mirîşkê wî hebûn hêk dikirin ew hêk difiroşî. Û li kelekê wê mirovê bi hezaran însanê qelac û bê namûs û bê şeref ya her çar parçeyên Kurdistanê zengîn dibin. Hinekan nas dikim li ser Twitterê mehê fotografekî bilav dikin bijî Barzanî tenê ew. Û niha li Almanya xaniyê wî heye, li Hewlêrê jî li ew cihek heye jê re dibêjin gundê Lubnanî yanî fahîşexaneyeke rastî li wê fahîşexaneyê jî apartmentekî dane wî. Erebeya wî tenê pereya erebeya wî dike nîviyê xaniyê min li Belcîkayê. Bi wî rengî. Lê Şerwan Şerwanî jî ji bo ku bi hêkan xwe xwedî dike gerek nebêje cenabê filan rûyê te bi gû ye. Heger ku bibêje dibe caş, dibe casûs, dibe xaîn û her car ji ku hukmê wî jî xelas bû piştî çar salan telefonekî ji dadweriyê re veke li kerema xwe hinekî hukmê wî dirêj bike. Netew ne ew e. Bêje ew Kurdistan de be, ew Erebistan de be, ew çi dibe, çi dibe, ew netew ne ew e. Û neteweke heger ku wisa jî bî ez ê bixem bin pêlavê xwe, ez ê ez ê ez ê bixem tewalîtê. Netew ew e ku Kurd de be, Ereb de be, Flaman de be, Frankofon de be, an jî Almanî ziman de be, gava ku li hemberî yasayê yek bûn û hakim bi yek çav li wan meyzand, ev netew e. Ev netew beriya her tiştî. Ya duwemîn, em werin ser vê mijarê, em bi kî re îtîfaq bikin îro ji bo pirsgirêka Kurd bigê statuyekî baş. Ê bêguman hêzê herî hejmûnger li herêmê îro Îsraîl e û li pişt wî jî welatên rojavayî hene. Jê aciz in, jê ne aciz in, dibêjin li Xezzeyê zêde mekuje, kêm bikuje, dibêjin bi balefiran lê mexe, bi ava yekî din ê lê bixe, an jî bi avê mekuje, bi pembûyê bikuje, ev ne pirsgirêk e. Lê hemî li pişt Îsraîlê ne wisa. Û piştî 7 Oktober konsepta asayîş ya Îsraîlê ji aliyê Amerîka û Brîtanya û Fransa û Almanya û hemî welatên Rojava hatiye qebûlkirin ku li gorî vê konseptê ji bo emniyeta Îsraîlê çi pêwîst e gerek ew bê kirin. Xalekî dinê jî ji bo ku 7 Oktober di demekî hat ku civîna G20 wê demê nû hatibû lidarxistin û di wir de biryar hatibû dayîn ku korîdora abûriya cîhanî ya nû bê vekirin, bomba li Hîndistanê û li wir de jî bê Îmarat û Siûdiyayê, li wir de jî bê Urdun û Îsraîlê û li wir de jî biçe bendera Pîr ya Yonanê. Û li şûna Çîn, li şûna China, Hîndistan ji bo ku nifûsekî wî gelek zêde heye, eraziyekî pir pir mezin heye û potansiyelê vê tê de heye ku bibe welatekî pîşesazî, sanayî, li wir de Hîndistan jî bibe alternatîfa Çînê. Û bi wî rengî hem Çîn bê abloqekirin hem jî alternatîfek ji bo kelûpelên Çînê bê dîtin li Hîndistanê û li Hîndistanê jî bi vê rêkê ew kelûpel bigihêjin bazarên Ewropa. 7 Oktober piştî wê hat. Vêca ew zanîbûn an nezanîbûn ew meseleyekî din ye. Loma jî hem diviya İsraîl ku polîsê Rojava û Amerîkayê li herêmê polîsê herî req e, polîsê herî hişk e, polîsê herî nebaş e. Ew polîs diviyabû vê rêkê paqij bike ku ku korîdora G20 tê de derbas dibe. Li ser vê rêkê kî heye? Herî nizîkî Îsraîl Hemas heye, henekî nizîktir Hîzbullah heye, henekî nizîktir Sûriye heye, henekî nizîktir Heşd Şe'bî û Iraq heye, henekî jî nizîktir Îran heye, henekî jî ji wê jî dûrtir vê carê Husiyên Yemenê hene. Îro li ser van hemiyana êriş pêk tên. Û ev ne tenê Îran, ne tenê Iraq, ne tenê Sûriye, Tirkiye jî ji her kesî zêdetir ditirsîne. Ji bo ku Tirkiye naxwaze Îsraîl bibe cîranê wî. Temam. Li gorî wê bêguman zeîfbûna van welatana, xistina xwara van dîvaran tiştekî baş e. Ew dîwarên statûkoçî ya kevneparêz ya dewleta netewî, vêca îslamî dibe, elmanî dibe, sîkular dibe, layîk dibe, ew tiştekî din ye. Û ew dewlet an divê bê guhertin an divê bê xistin. Çareseriyek li pêşiya wî nîne. Temam Mirov dikare ji wê hemleya Îsraîlê sûd werbigire? Bêguman dikare sûd werbigire. Gelo ev tiştekî baş e em em bibin parçeyek ji wê nexêr, ji bo ku armancê wî nexuyaye. Gelek hemleyên Rojava bi wî rengî çêbûne lê hemû jî serketî nebûne. Amerîka karîbû rêxistinên îslamî pir pir mezin bike, cîhadistanekî înternasyonal ava bike li Efxanistanê li dijî Yeketiya Sovyet ku Efxanistan dagîr kiribû. Sala 1988 Yeketiya Sovyet derxistin û piştî wê jî be salekê 1989 Yeketiya Sovyet li hev hilweşiya. Parçe parçe bû, rezîl bû. Lê her eynî Efxanistan, her eynî Îslamî vê carê Amerîka ji Efxanistanê derxist. An jî Amerîka naçar ma bi wan re li hev bike, sazişekî bike, îtîfaqekî bike. Li Vîetnamê be wî rengî, li Iraqê li serdema George Bush de êdî. Amerîka çiqasî rezîl bû. Iraq girt girt. Saddam girt girt û kuşt kuj jî. Dagîr kir, Saddam jî kuşt tamam. Dewleta xwe jî ragihand. Lê ev dewlet kete destê Îranê, nekete destê Amerîkayê û Îranî û El Qaîde Amerîka ji Iraqê derxist. Tamam. Yani 100% tiştê ku İsrail dixwaze, Amerîka dixwaze ne şert e pêk werin û ne şert e wisa pêk werin, encamê wan wisa be. Loma jî her kesek bibe şerîk ji vê ew ê bi taybetî kes û aliyek ku. Garantiyekî wî yasayî nebe, garantiyekî wî nebe, ew bê parastin sûcekî, tawanekî pir pir mezin li hemberî gelê xwe dike. Çawa pêşmergeyan li Kurdistana Iraqê de sûcekî pir pir mezin kirin ku bi ku bûn beşek ji şerê Iraq û Îranê û ketin pêşiya pasdarê Îranê, Helebçe û Hacî Omran jê jê re paqij kirin. Saddam jî rabû 8000 Barzaniyên bê sûc û gunah, bi qasî ew Barzanî dijminê mala Barzanî jî bûn ha. Ew Barzanî ne Barzaniyên Barzanî bûn ya mala Barzanî ne. Ew Barzanî beriya wê ji destê Mela Mistefa revî bûn, ew Xurşîdî bûn. Ji destê Mela Mistefa revî bûn, Mela Mistefa ketibû pey wan, ji bo ku mezhebê wan Xurşîdî bû, Neqşbendî nebû. Û Xurşîdî hemû reviyan çûn li Hewlêrê li herêma Quştepe li tenekeyan xanî ji xwe re çêkirin li nava du pişk û maran de. Êdî bi mirîşk û çê, çêlek û heywanan xwe xwedî dikirin. Sala 1980 gava ku şerê Iraq û Îranê çêbû PDK rabû kete pêşiya pasdaran Hecî Umran û Çoman ji rizgar kir li destê Iraqê û da destê pasdaran. Wê demê Saddam faş zêtir faşîst bû, nizanîbû çi bike, çawa heyfa xwe ji mala Barzanî helîne, rabû ew mîletên feqîr û hejar yên Quştepe ê ku ji destê Mela Mistefa reviyabûn her hemî girtin û bi taybetî jî zelamê wan birin herêma Basrayê li wir xistin bin erdê û sehrayê 8000 kes jê kuştin. Û sala 1987 û 88 Yekêtiyê jî li herêma Germiyan û Helebç û Silêmanî eynî tişt dikir. Pasdar dianîn ser Qeredaxê li wir bi topên mezin li ewê dixistin. Li bîrên petrolê Kerkûkê dixistin. Hereketên Îslamî û Yekêtî rabûn Helebçe ji bo Îranê rizgar kirin. Saddam jî bi kîmyewî lê da piştî wê jî Enfal çêbû. 182 hezar kes hat kuştin. Yani ew tawaneke sûceke ku tu bibî beşek ji wê şerî. Tu tawanekî dikî. İsraîl bi xwe li ser vê bingehê bûye dewlet. Lê tu nabî dewlet. Tu tenê dibî qurbanî. Yek. Ya duwemîn, kesên ku li ser vê bingehê dibin dewlet, di dawiyê de ew bi xwe jî dibin rijêmekî cînosayîdkar. Nabin demokrat. Çi qasî İsraîlî ji hikûmeta Netanyahu razî ne? Em nizanin. Heger ku destê wan were hikûmeta İsraîlî dixin dixin. Ji bo ku hikûmeta İsraîlî û elîta wî ya Yehûdiyen muhafazakar newê xistin mecbûr e her roj şer e. Şerê Xezzeyê temam nebe şerê Lubnanê dest pê dike. Lubnan temam be Iraq dest pê dike. Iraq temam be Îran dest pê dike. Ê dewletekî wisa ji bo çi ye gelo? Ya dinê pirsgirêk ew e Ew rijêmên ku Rojava ava dike mîna Kurdistana Iraqê, mîna Efxanistanê rijêmên gendel derdiçin. Rijêmên faşîst derdiçin. Rijêmên ku tekiliya wan bi civakê re nîne. Li ser bingeha ragirtina civakê, li ser bingeha realîte, îdeolojiyek, programekî wan î siyasî û stratejiyekî wan nîne û nabe. Kurdê Iraqê gava ku hatin ser desthilatdariyê digotin Washington çi bêje em ê wisa bikin. Piştra gotin em ê Kurdistan bikin Dubey. Li Efxanistanê eynen bi wî rengî. Ê ku hatin şûna Talîban ew alîgirên Emrîkayê eynî wisa bûn. Gendal, bê fikir, bê merîfet, bê stratejî, tekiliyekî wan bi civaka Efxanistanê re qet tebû û dawiyê de her kes ji wan bêzar bû. Loma jî Emrîkî bê çare man li hemberî Talîbanê û bi Talîbanê re li hevkirin Efxanistan dîsa dîsa teslîmî wan kir. Niha li Kurdistana Iraqê û li Iraqê vê yekê nake ji bo ku metirsiya Îranê heye. Metirsiya Rûsyayê jî heye. Lê heger ku bi wî rengî biçi dîsa bikî. Û ew rijêmên ku Amerîka ava dike li derve an jî li hewa dibarînê, li hewa dadebezînî bi paraşûtan ev ev nekarin Kurdistanê çê bikin. Ev an Barzanîstan, an Talebanîstan. Çê dikin. Loma jî gerek mirov li vê yekê bifikire. Yanî bêguman wek min got firsetekî pir pir mezin e îro ku Îsraîl û Amerîka ava kiriye li herêmê. Ew mirov gerek înkar neke. Mirov gerek wek çepên klasîk û komûnîstan an jî îslamiyan bi navê împeryalîzma Amerîkayê rijêma ziyonîsta faşî nekewe xizmetê îdeolojiya îxwanî û îdeolojiya dewletên statûkoparêz li herêmê de. Lê her aliyek û her kesek jî programekî wî siyasî û serbixwe nebe, stratejiyekî wî siyasî û serbixwe nebe ku li gorî herêmê be, îro na sibê bê ser desthilatdariyê jî dibe faşîst. Lê binere li Silêmaniyê û li Hewlêrê çi çêdibe. Ew li Edhem Barzanî dixe, ew li Şaswar dixe, ew li Xurşîd Herkî dixe, ew li Bafêl dixê. Bi wî rengî yanî. An jî li bibûrîn li Lahûr dixê. Bi wî rengî û hevdu tawanbar dikin û û zeman derbas dikin. Bi eqlê mîllet henekan dikin. Walla piş Bexdayê mûçeya meha şeşê şandiye. Em li meha nehin. Bexda mûçeya meha şeşê şandiye. Û nûçeya wanî herî mezin ew. Hûn tiştekî wisa dixwazin gelo? Nexêr. Programekî siyasî pêwîst e û ji bo ku programekî siyasî pêwîst be zextên civakê û şiyariya civakê pêwîst e. Ne tu rabî bijî Mazlûm, bijî Barzanî, bijî Apo, bijî Talebanî tiştên wisa bike. Ew Barzanî û Talebanî û Apo ji xwe di dawiyê de jî dibin keristeyek. Keristeyekî mamelekirinê. Keristeyekî beyatdanê bi dolaran. Kesekî ku PDK bixwaze bike PDK'yî gerek beyat bide. Beyat çawa didî? Tu divê biçî ser qebrê Mela Mistefa li Barzan fatiheyekî, şe'rekî bixwînî bêjî ay mirovekî çi qehreman bû û piştî wê jî ew çend dolaran didin te û piştra jî te bi xwe ve girê didin. Te te hefsar dikin. Kurdê her çar parçeyê wisa û wisa lê kirine. Mala Talebanî niha wisa dikin. Her kesek biçe Silêmaniyê divê biçe ser qebrê Talebanî û hinekî besexte bigirî çepke gulekî dîne û bi wî rengî. Çima keyfa zarokê wî be. Lê tiştê ku Talebanî dikir ew nakin. Talebanî Bi qasî ku wiqasî cebhe di nava Yekêtiyê de hebûn, nakokî hebûn, grûpên cuda cuda hebûn hemû îdare dikir. Heta Talebanî hebû kes nediwêriya bêje li Iraqê ka em sextekariyekî bi navê referandûm û dewleta kurdî çêbikin û em bila kurdê her çar qeşmerê her çar parçeyê Kurdistanê çepikan ji me re lê bixin. Kes dikarîbû wisa bike? Na. Heta Talebanî hebûn nekarîbûn wisa bike. Di demekî de ew kirin ku ku Talebanî li hêşxwe ketibû. Zalteya damar demax li mêşiyê wî xistibûn. Ew nexweş bû, xeberê wî ji dinyayê nemabû. Ew sextekarî çêdibe. Ew sextekarî li ser navê Apo jî çêdibe. Min tenê xwest îro henekî ronahî bixem ser meseleya statûya ku em di encamê vî şerî ku li Rojhilata Navîn li dinyayê de heye îhtîmal em qazanc bikin, li Rojava dibe, li Iraqê dibe, gerek çi bibe? Ew statû wek min got îhtîmalê qazanckirina wî heye, îhtîmalê federasyonê pir pir zêde ye, eger ku navê wî jî federasyon nebe, lê di cewherê wî de çi çêdibe? Em Barzanîstanekî dinê çêdikin, em Talebanîstanekî dinê çêdikin, an jî bi rastî bi rastî tiştekî dinê çêdibe. Ew ew çawa çêdibe? Li Kurdistana Iraqê de çima çênebû, çawa çênebû? Li wir çawa çêdibe? Li ser vê yekê gerek em hemî baş baş bifikirin. Li kerema xwe hewl bidin kanala YouTube ya Hîwa Xoşnaw abone, îştîrak, subscribe bikin ku gotinên cudatir. Li vê kenalê derdikevin û ew kenal ji popîlîzmê dûr e û qutîka reş.